Dem baş, ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê em ê berdewam bikin. Îro civîna me ya şeşan e û ez ê îro behsa headingan yan jî sernavan bikim. We hemûyan teqez rojname dîtine. Li rojnameyan dema mirov dinêre, mirov dibîne ku hinek sernav mezin hatine nivîsîn, hinek biçûk hatine nivîsîn û hinek tekstên normal hene û ev sernav jî li gorî girîngbûna wan mezin yan biçûk tên xuyakirin yan jî tên nivîsîn. Ca li vê derê em binêrin mesela ev rojnameyek e. Em dikarin bibînin ku mesela sernav bi awayekî mezin hatiye nivîsîn, em bêjin tekstên normal hinekî biçûktir hatine nivîsîn û ji bo ku hêsantir were xwendin yan jî girîngiya sernavan were dîtin bi awayekî. Yan jî pirtûk, pirtûk jî bi heman awayî, bi heman rengî tên dîzaynkirin. Wek mînak sernavên pirtûkan jî hene ya jî headingê pirtûkan jî hene û li gorî dîsa em bêjin girîngbûna wan biçûk ya mezin tên nivîsîn. Wek mînak li vê derê ev sernaveke paşê yanî ev wek bin sernav tên xuyakirin û her wisa bi vî rengî. Tekstê normal jî em dibînin ku wisa wek paragraf xuya dikin û sayza wan biçûktir e, forma wan jî wek paragraf xuya dike. Niha em edîtora xwe vekin û li ser edîtora xwe em faylekê çêkin, faylek nû çêkin û navê wê jî dayînin headings HTML. Û li vê derê êdî em headingan yan jî sernavan bi xwe binivîsin û em bibînin ka mezin biçûkbûna wan çawa xuya dike û em ê berdewam bikin. Pêşî em versiyona HTML a xwe li vê derê diyar bikin. Wek ku min got ev diyar dike ku HTML a me versiyona pêncan e. Û paşê jî em HTML ê bi xwe yanî elementa HTML ê bi xwe ku wek kok ji bo vê rûpelê tê xuyakirin divê em pêşiyê binivîsin. Di hundirê wê de jî em dikarin dîsa head û bodyê diyar bikin. Û wek ku vê carê jî min got, em dikarin li vê derê title yan jî sernav, sernavekê ji bo rûpela xwe yan jî malpera xwe binivîsin. Malpera me wek mînak. Û di hundirê badiyê de jî em dikarin êdî tiştên ku em dixwazin di nava rûpelê de xwe ya bikin, divê em di hundirê badiyê de binivîsin. Li vê derê em niha dikarin headingên xwe dayînin yan jî binivîsin. Pêşî em herin rûpela xwe bi riya live serverê vekin bila xweya bike ku em bibînin em tam çi dikin. Erê. Ev malpera me ye niha me vekiriye lê hîn tiştek di hundirê wê de xweya nake. Em viya jî biçûk bikin. Erê, niha em dikarin headingan di nava badiyê de terîf bikin. Em bijin bi giştî şeş headingên yan jî şeş sernavên standart di nava HTMLê de hene. Ku helbet em dikarin wan bi riya stylê biguherînin yan biçûk bikin, mezin bikin yan jî li gorî ku em dixwazin biguherînin. Formên niha em dinivîsin formên standard in lê bi stylê mirov dikare wan formên standard biguherîne li gorî xwe. Wek ku min got şeş formên standard yên headingê hene. Em ê wan li vê derê bêjin. H1, H2 heye, H3 heye, H4, 5 û 6. Em niha tiştek binivîsin. Em bêjin sernav sernavê yek. Ku em binêrin li vê derê sernavê yek hate xuyakirin. Niha em bêjin sernavê duyem. Bila em bibînin ka ferqa wan her diyan çi ye. Û her wisa sernavê sê Sernavê çar Sernavê pênc û sernavê şeş. Erê. Niha em li vê derê binêrin, mezintî û biçûktiya wan li vê derê tam xuya dike. Yanî dema ku ji me re sernavek mezin pêwîst be, divê em li vê derê elementa xwe eçiyek terîf bikin. Elementa me ev e û em. Dema ku sernavek mezin pêwîst be, sernavek mezin em bixwazin bi kar bînin, ji me re H1 pêwîst e. Û li gorî mezintî û biçûktiya sernavê ku ji me re pêwîst e, em dikarin ji van elementan sûd wergirin. Lê helbet wek ku min got ev formên standard yên sernavan in. Em dikarin ev formên H1, H2, H3 heta 6 ev formên standard yên sernavan in ku ji pêş ve di nava HTMLê de hatine terîfkirin. Lê heger em bixwazin yanî forma vîya em biguherînin, mesela vîya mezintir bikin, em dikarin bi riya stylê em bêjin font size wek mînak font size û em viya dikarin hinekî wek mînak mezintir bikin. Em bêjin bila mezintir xwe bike hinekî. Erê. Em dikarin wan li gorî xwe êdî mezin bikin yan jî biçûk bikin. Style yan jî attribute em ê di beşa CSS'ê de zêdetir li ser bisekinin û wan bi awayekî berfirehtir şirove bikin.